Serî de 25 Qasimê tundûtûjiya li dijî jinê em bi wekû jin şermezar dikin. Em hêvîdar in kî ev di tundûtûjî careke dî bi berxwedana jinê bi dawî bibe. Ji ber ku 25 Qasimê di salê 1960 de li bajarê Dumîngîn li dijî dîktatoriya ku hê bêhtir li wir pêş diket, her jinê her sê jinê şoreşger, her sê xwişkê ku wekû kelebek dihatine naskirin, li dijî dîktatoriyê dest bi berxwedanekê kirin û ev berxwedan wekû hê bêhtir mîrasek li jinê re da avakirin. Bêguman ew berxwedana jinê ya ku salê 1960 de dest pê kir, hemû jinê şoreşger û jinê ku xwetin ser xeta jinê hê bêtir xwe ava bikin li dijî dagirkeriya zilam ketine pêvajoyeke pir nû û di salê 1999 de berxwedana jina êdî bi rengekî nîzamê resmî di Birleşmiş Milletler de hate qebûlkirin wekû rojeke resmî hate bibîranîn û ji wê roje heta roja me îro jî jin li dijî dîktatoriyê her tim berxwedanekê didine meşandin. Belkî gelek bêjin çime jin û çime li dîktatoriyê jin. Ji ber ku her tim Rêber Apo got kî rastiya jin rastiya dayikê ye, rastiya dayikê rastiya civakê ye û civak bi xwe çand e, ehlaq e, kultur e, hebûn e. Ji bo wê jî êrîşê li dijî jinê, êrîşê ku li dijî civakê têne kirin, li dijî ehlaq têne kirin, li dijî hebûna nirxê civakê têne kirin. Ji ber wê jî her jineke şoreşger û ya ku li dijî dîktatoriyê disekine bêguman armancê we yek. Ji ber got her tim em dibêjin kî Çînê jin tune ye. Çîneke li Amerîka jî bê, li Ewropa jî bê, li Asya jî bê, li Kurdistanê jî bê hemû jin yek in ji ber ku rengê jina yek. Belkî navê jina cida ye ema rengê jina yek e û armancê jina yek e. Ji ber ku di dîrokê de heta roja me ye îro her tim jin ev sîstema zilam ti care qebûl nekir û li dijî wê her tim di nava berxwedanekê de bû. Belkî li Dumînk sê xwîşkê şoreşger, sê jinê şoreşger di bin parastina mafê mirova de li dijî dîktatoriya hê bêhtir hate seknandin ya Trûşkî. Ema meriv dikare bêje kî îro dîsa careke dî di şexsê ê Trûşkî de yê ku hê bêhtir hêza xwe ji Amerîka digirt û êrîş bire ser her sê jinê şoreşger tecawuz kirin û bi tezîbeka mezin bir zinara de avêtin piştî ku ji qeza ye û bi vî rengî xwe ser wê qepat bike. Em ê careke dî berxwedana jina ya ku li dijî dîktatoriyê ya Troçkî sekinîn û not û niha careke dî bi dîktatora da qebûlkirin kî berxwedana jina û tekoşîna jina ti carayê bê xwedî nemêne û ê jin bê xwedî nemên xwediyê jina jin bi xwe ne. Mirov dikare bêje kî not û niha xwe têv hate qebûlkirin wê rojê heta roja me îro êdî zanebûneke jin û hişyarbûneke jin li dijî tund û tûjiyê çêbû. Herî zêde gotin em Destpêkê jina bikujin. Felsefeya Rêber Apo jî got destpêkê em jinan rizgar bikin. Çimkî rizgarkirina jinekê rizgarkirina civakekê ye. Rizgarkirina çanda dayiktiya ehlaqekê ye, hebûnekê ye û em dizanin kî eger civaka te tune bî tu bi tena xwe ne tiştek î. Em îro gelek belkî jinê ku di dinyayê de dengê xwe bilind dikin tenê wekû pirsgirêkeke li dijî jinekê tune ye. Ji ber ku îro li Efrîqa jî dibe, li Amerîka jî dibe, li Ewropa jî dibe, li Asya jî dibe, li Kurdistanê jî dibe. Li beremberî her jinekê êrîşek li beremberî çanda civakê ye û em zanin kî rastiya jin rastiya dayikê ye û dayik bi xwe jî civak bi xwe ye ehlaq e. Ê wê demê her jineke ku li dijî dîktatoriyê disekine mirov dikare bêje kî her jineke şoreşger ya ku serî xwe dirake beremberî zilmê serî natewêne û hê bêtir li beremberî tund û tûjiyê disekine ev jinê şoreşger hê bêtir bi navê mirovatiyê û bi navê civakbûnê û bi navê ehlaq serî dirakin. Ji ber wê jî rengê jina yek e û nasnameya jina yek e. Yek ji van jî meriv dikare bêje wekû hereketa YPJ herî zêde jî 2012 li dijî dîktatoriya ya DAIŞ'ê ya ku em dibêjin kî hemî zilamtiya qirnê 21 ya ku di şexsê xwe de kom kir û bi taybet jî êrîşa yekemîn em dizanin kî DAIŞ li Şengalê li hemberî jina dest pê kir û birin xwestin jinê Şingaliya di hê bêtir bazarê Ereba de bifiroşin û xwestin careke dî qirnê 21 jî bikine tirbek ji bo jina. Şexsê jina de jî li bikine tirbek ji civakê re û çand û ehlaqê Rojhilata Navîn di bin navê Îslama radîkal de xwestin êdî ewrekî tarî bidine meşandin. Ema li beremberî vê tund û tûjiya ku li dijî jinê Şengalê pêş ket, mirov dikare bêje kî careke dî gelê Kurd bi çand û felsefeya Rêber Apo serê xwe rakir û bi pêşengtiya jinê Kurd taybet jî hereketa artêşa ku em bê dibêjin kî YPJ Yekîniya Parastina Jin hê bêtir li wa xwedî derket û pêvajoyeke nû li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Ji pêvajoya ku di Kurdistanê dest pê kir bêguman bi Silava dest pê kir û bi Arîna û bi Avesta û roja me ye îro jî çend roja berê mehekê jî derbas nebûye hevala Zîn, hevala Amara bûne hê bêtir nîşaneyê vê berxwedanê ku ti care serî netewan û ê serî jî netewênin. Em dizanin kî îro zilamtî di tenê di Kurdistanê de ne di dinyayê de serweriyeke pir mezin çêbû û xwestin hê bêtir ev pêvajoya ku li dijî şoreşa Rojava taybet li dijî şoreşa jin çimkî ku dibêjin şoreşa Rojava wekû şoreşa jin tê naskirin. Ji ber ku herî zêde di şoreşa Rojava de jin pêşengtî kir, jin fedakartî kir û hê bêtir hem ew taboyê civakê ya ku digot jin nikare wekû zilam şer bike, tenê karê jinê di civakê de xizmeta zilama malê ye, ji ber wê jî jin zeîf dihate dîtin. Eme îro em dizanin kî ev şoreş êdî bû nîşaneya ku jin dikare şoreşger jî bê, pêşeng jî bê û nirxê xwe heta dawî ji bo parastinê xwe feda jî dike û meriv dikare bêje kî nîşaneya vê ya herî mezin jî jinê got hê bêtir di artêşa Yekîneyê YPJ'ê de rolê xwe yê asasî tilin li dijî DAIŞ'ê. Em dizanin wekû dewleta Iraqê dewleta herî kevnar bû, li beremberî DAIŞ'ê tenê çend meha karîbû ber xwe bide. Dewleta Sûrî ya got ku ez qelbê hê bêtir netewa Ereb im, li beremberî DAIŞ paran parçe bû heta niha jî nikare xwe top ser hevdû bike. Em ê ku îdî se 2018 de ev DAIŞ'a ku di dinyayê de tirs da avakirin, xof da avakirin û her kes dilerizî li ber wê, jinê Kurd di bahozê de bin xistin û bi rihê Newrozê bi ser xist. Û îro jî ew şoreşa ku bi ser ket û ew tirsa ku ji dertê meriv dikare bêje kî dinya û alem hemû deyndarê gelê Kurd e, bi taybet jî gelê Kurd ê Rojava ye. Ji ber ku DAIŞ tenê bela serê Rojava nebû, bela serê mirovatiyê giştî bû. Îro jî DAIŞ binxistin, mirovatî hemû li beremberî jinê Rojava, li beremberî YPJ, li beremberî Kurda deyndar e. Em ê îro jî careke dî em di meyzên di nihê nihê mijdarê de ev êrîşa ku li ser Rojava hate kirin taybet bi îtifaqa navberê Amerîka û Rûsya û Tirka careke dî dixwazin hê bêhtir ew baweriya ku dilê jin de bilind bûyî ew hêrs û kîna ku li beremberî tund û tûjê ya ku jin belî bûyî dixwazin careke dî ewrekî tarî bidine avakirin. Em e mirov dizane kî careke dî li beremberî vî vî dengî vê berxwedanê Hê bêtir dîsa meriv dikare bêje kî gelê cîhanê hemû dengê xwe belkî bilind kirin û xwestin vê berxwedanê bi tenê nehêlin. Ema em dibêjin kî dîsa yê got şexsê hê bêtir Trump de, di ê hê bêtir Putîn de û Erdogan de ev dîktatoriya ku îro di Kurdistanê de bilind dibe û dixwazin hero careke dî dengê jin, dengê gelê Kurd, dengê ehlaq, dengê çand, dengê hebûnê careke dî dixwazin bipirçiqênin, li beremberî vê careke dî sekinê jin in. Û mirov dikare bêje kî yek yek ji va jinan jê ku herî zêde li beremberî vê sekinê em dizanin kî di va rojê berxwedana ku em nav lê dikin berxwedana rûmetê yê ku sînga xwe kirina mertal dîsa hevala me Zîn bû, hevala me Amara bû, hevala me Havîn bû û hevalê gelek bi sada ku nikare min navê we binên hevala Sara bû. Careke dî bedenê xwe kirine mertal û berxwedaneke pir mezin hat dine meşandin û yê bidine meşandin kî ji ber ku me soza hebûnê da û me soza berxwedanê da û me soza şehîda da. Çimkî em dibêjin kî eger jin dayîk bê rastiya dayîkê bê û dayîk jî civakbûn bê em ji ber vê civakê çiqa deh cara jî bibin ji bo me serbilindayek. Û ev dijminê ku hov îro jî bi teknîka xwe ya hemdem û bi vehşîbûnekê têne ser me dixwazin me tine bikin ê nikarin îrada me bişkênin. Belkî dikarin fizîka me tine bikin, dikarin me bikujin. Em ê nikaribin dil û mêjiyê me bikujin ji ber ku îro belkî em yek dimirin ema bi hezara zarokê Kurd çêdibin û di dil û mêjiyê zarokê Kurd de pêşengtiya jin, berxwedana jin îro dibê tovê azadiyê û ê nikaribin bin bixin. Ji ber ku em dizanin kî îro di Kurdistanê de ev îtifaqê ku ê bazarê li ser me têne kirin bi taybet yê di navberê her sê dewletê serwer, dîktatorê ku îro di dinyayê de bi navê demokrasiyê band kir Amerîka, Em zanin bi Tirka re ji bo merjewendiyê xwe şexsî em firotin. Kela berxwedanê Rûsyayê ku xwe bi nav dikir, kela sosyalîzmê bi nav dikir îro jî bûye mafyayek û tenê însana difiroje ser xwîna însana ticaretê dike. Ew Erdoganê ku bi navê layîqliqê bang dikir, bi navê ilimlî îslam bang dikir, îro jî bûye berdevkê DAIŞ'ê, El Nusra û hemû qewetê çete û hê bêtir bi her sê hêza re ji bo na ku dengê jin, dengê berxwedanê bişkênê ketiye nava êrîşeke pir dijwar li dijî Rojava. Ma em nikarin vêna ji bîr bikin. Îro jî dayikê me eger li dijî vê êrîşê heme êrîşî ser hê bitir di bin navê mentîqeyê bi ewle de ew xefka ku ji gelê Kurd re vedan ê ku di bin navê mentîqê bi ewle de kirine cihê bêewleyî û xefkê çawa Kurda bikişîne şerekî navxweyî, şerekî Kurd û Ereb û çawa careke dî hê bêtir dîroka Kurda tarî bikin ê em ji bîr nakin Mahabad hê li bîra me ye. Mahabad çawa hê bêtir bi îtîfaqê Rûsa û Azeriya Mahabad şikandin. Dîsa em Dêrsimê nikarin ji bîr bikin. Hê bêtir çawa bi hê bêtir Kurdê xayîn û hê bêtir îşbîrlikçiya çawa çûne ser Dêrsimê û temirandin. Em ji bîr nakin Şengal, Şengal hê qîrînê dayika di guhê me de ye. Cizîr em ji bîr nikarin bikin ber ku hê jî cenazeyê wan soqaqa de bi hefteya man yanî. Ji ber wê jî li beremberî vê êrîşa dijwar ya ku hê bêtir li beremberî Rojava tê kirin, ew dixwazin tirsê di me de bidine avakirin. Em e me jî hidûdê tirsê di xwe de derbas kirin. Ne însan ji mirinê ditirsê. Em e îro eger keçê Kurd û di YPJ'ê de bi lîtilîliya û hê bêtir bi hêrsa serkeftinê diçine ser va hêzê dagirker û li beremberî va hêrs û kîna xwe raber dikin, demekê me dil û mêjê xwe de mirin derbas kiriye. Îdî em ji mirinê natirsin. Tenê yek tişt di dilê me de heye ew jî hêviyê ku me azadiyê dikin û hêvî û baweriya me ye bi ehlaq û çanda civakê ye û ji bo vê civakê em hezar carî jî bimirin em ne poşman in û em ê vê jî bikin. Em hemû jî me soza vê daye em ê ti carî serê xwe netewênin. Ê bêguman di vê pêvajoyê de wekû YPJ em ê hê bêtir erk û gorevê me yê demê çi ne? Çimkî me got hê bêhtir erk û gorevê me yê demê yek parastina çand û ehlaq yê vê civakê ye, jin bûn bi xwe zatê navê vê ye. Em wisa xwe pênas dikin, tenê qewetekî eskerî nînin. Çi qasî em esker in, wil qasî jî em jiyan in. Çi qasî em esker in, em wil qasî civak in. Em çi qasî civak in, em wil qas ehlaq in. Em çi qas ehlaq in jî wil qas berpirsyariyê me mezin dibin. Ji ber ku berpirsyarî însana dike însan. Em ê îro jî em dibêjin kî ev êrîşê li dijî Rojava hê bêtir belkî dengê dinyayê qederekê bilind bû, em ê hêvî me carekî dijî jinê şoreşger e. Bi taybet jî dayikê ku nav li xwe dikin em dayik in, ê ku navê xwe lê dikin kêm parzvanê jinan e, ê ku navê xwe lê dikin em mafê mirovatiyê ne, careke dî li ber gelê Kurd de û di ber jinê Kurd de û di ber şoreşa Rojava de berpirsyar in ji ber ku deyndarê me ne. Me ji DAIŞ'ê rizgar kirin. Deyndarê me ne, îro jî em rû bi rû qirkirinekê tên, hê bi rû bi rû komkujiyekê tên. Îro jî dixwazin careke dî bîrografiya hê bêtir Rojhilata Navîn, bi taybet şexsê Kurda de biguherin û dixwazin careke dî me parçe bikin. Çimkî em ê zanin kî Serokatî dibêje heqîqet yek yekpare ye. Îro jî dixwazin heqîqetê parçe bikin ji bo heqîqeta gelê Kurd, heqîqeta jin, heqîqeta civakê û hê bêtir pergala ku hê bêtir ji bo yek û reng dengiya gelê Kurd yê herêmê dernekeve û dixwazin parçe bikin. Ê li dijî vê parçebûnê bêguman yekbûna jina û hê bêtir berpirsyartiya jina û raperînê jina hêzeke mezin ê bidê me û niha jî bêguman dengê ku bilind jî dibe ê mirova, mirovatiyê ê saziya ê gel ev moralekî mezin di me de da çêkirin ku Em careke dî di sîperê berxwedanê de em gavê pêş de na paş de navêjin, em dibêjin kî pişta me heye. Em wekû gelê Kurdî dî tenê bi tenê tune ne tenê ne. Belkî em dibêjin kî em 40 milyon Kurd in, ema îro em dizanin kî êdî tenê 40 milyon Kurd re em nemane, êdî felsefeya Rêber Apo ya ku bi jinbûnê dest pê kir û bi jinbûnê zindîbûnek da çêkirin, berxwedanek çêkir, îro di dinyayê de jî dengekî mezin ava kir, êdî bû nasnameyeke mirovatî. Ji bo vê jî di vê mijarê de bê goman careke dî em dibêjin kî li beremberî hemê êrîş û tundûtûjiyê gotin goreva me yê yekemîn parastina vî welatî ye. Ji ber ku parastina axa xwe, parastina civaka xwe, parastina welatê xwe erkekî namûsê ye. Ji ber ku namûs tenê jin nîne yanî. Namûsa herî mezin axa me re ye ji ber ku her giya li ser kokê xwe şîn dibe. Ji bo civakek bi çanda xwe, bi ehlaqa xwe, bi hebûna xwe jiyan bike, pêwîst e hê bêtir pîvanê esasî welatparêzî ye. Ji bo vî welatî jî em carekê ne deh care jî bin ji bo me serbilindayiyek e. Ji ber ku armanc û hedefê me rûxandina felsefeya zilam zilamtî ye û dîktatorê ku îro li ser serê me hem wekû Rûsya, hem wekû Amerîka, hem wekû Tirkî îtîfaqê ku li hevdû kirine û careke dî ev DAIŞ'a ku dixwazin zindî bikin, belayekê ji mirovatiyê re çêbikin, Li dijî vê sekinandin û xwekirina mertalekî zindî ji bo gelê xwe û çanda xwe, hebûna xwe, ji bo me serbilindayeke em bi vê serbilind in.